Jiyan nameya şahê dengbêjan Şakiro. Şakiro bi navê Fermî di nasnameyê de Şakir Deniz. Di sala 1936an li Panosa Agriyê ji dayîk bûye. Navê bavê wî Bedîh e. Navê dayîka wî jî Dilê ye. Malbata wî ji Agriyê di sala 1943-44an de mala xwe bar dikin. Têne gundê Dotaxê Bedo nêzî gundê Cemalwêrdiyê. Şakiro wê demê 8 salî bûye. Gundê ku lê dijiya dikete nav herêma Entabê. Wisa tê zanîn ku Şakiro jî wek piraniya zarokên Kurd jiyana xwe di nava kar û barên rencberiyê de derbas kiriye. Paşî malbata wî ji wir jî koçberî Qereyaziya Erzeromê dibe. Li gorî hin agahiyan malbata Şakiro berî 2-3 qirnên ewil ji Rojhilatê Kurdistanê hatine geliyê Zîlan û li wir bicih bûne. Piştî komkujiya geliyê Zîlan di sala 1930an ji malbatên ku koçber bûne, malbata Şakiro jî yek ji wan malbatan bû. Dengbêj Şakiro yek ji şagirdên Dengbêj Resu ye û bi piranî stranên wî jî gotine. Helbet stranên wî bixwe jî gelek in. Dengbêj Resu jî bixwe şagirdê Evdalê Zeynîkê bû. Şakiroyê dengbêj di zivistanên Kurdistanê yên dûr û dirêj di odeyan de di nava dengbêj û çîrokbêjan de maye. Li gundê ku lê mezin dibe anku gundê Bedo, şagirdekî dengbêjê navdar yê Evdalê Zeynîkê bi navê Bedîhê Hemîd hebûye. Ew dengbêjekî bi nav û deng bûye. Şakiro dibe şagirdê Bedîhê Hemîd û li cem wî dest bi dengbêjiyê dike. Di dema dengbêjiya xwe de dilê wî dikeve. Keçekê cînarê wan. Navê keçikê Esmer bûye. Keçikê ji wî re dixwazin lê belê bavê keçikê ji ber ku ew û bavê Şakiro neyarê hev bûne, keçikê nadin wî, didin yekî din. Şakiro jî dibe bengiyê Esmerê û kilaman davêce ser xwe wê. Lêlê Esmer heyran, min xêr nedî di kavilê gunda da, ji te ji xwe axlo ji wî dilî. Xwedê rebî bejna Esmera şukrî bînbaşiya qîzanin û bika, fenanê Rihanê di wargê mala Ereb axa da. Piştî wê biwerî bavê wî mala xwe li gundê Bedo bar dike. Diçe melazgirê gundê Toraqa li wir dijîn. Wê demê Şakiro û dengbêj Ferzê hevdû nas dikin. Piştî naskirina dengbêj Ferzê, şêwaza wî jî di stranên xwe de bikartîne. Şakiro di 20 saliya xwe de li Sîvasê eskerî kiriye. Di sala 1952 de hetanî sala 1959an li gundê Toraqa dijî. Li wir jî dengbêjî û şairtiya xwe didomîne, heta ku nav û dengê dengbêjtiya wî li herêma Serhedê belav dibe. Di sala 1951an de bi Dilber xanimê re dizewce. Pişt re di sala 1960an de mala xwe bar dike diçe wîlayeta Edeneyê. 7 salan li Edenê dimîne. Li Edenê jinekê bimêr dibe hejêkera dengê wî. Piştî demekî dirêj navbera jinekê û hevjînê wê xira dibe û ji hev cuda dibin. Piştî wê biwerê jinik bi Şakiro re dizewce.
پشتره جارک دن مالاخواه باردکه دچه ملازگری گنده توراقا. دو سالان لطوراقا دمینه. دوره کجک پرستار جی دخوازه. دبه جناویا سیم. جهر جنکی کرکوی هیه. ده سال 1969 ده دچه قریازیه. 17 سالان لوردمینه. جورجی ده سال 1986 ده دچه انقره. نیزی ساله که لانقره دمینه پشتره لسال 1987 ده لانقره باردکه و دچه ازمیره. لوردجی و حیات داویا عمری خواه لازمیره دمینه. لی بله اف جیان براستی جی جیانکی کافل بود. أزدن عالم لو عزيز بابو ولا داو يا ما بيجملنا أدت من كل شيء لأنه باشا خرخاشا بجبن دمنا قبر غورستاني بگمان گلک کلامن کو هاتنه گوه دنگ بیش حزان جکدا هنراوی هاتنه. بگوتنا پیرو ناو سریان لحرما سرحده و لحرمین دنین کردستانه هر کسی کو دنگ بیجی کربه بگمان جبر همین وی سودورگرتنه. دنگ بیش شاکرو کدک مزندای ادبیاتا دفکیا کردی. اگر ام میراته ها دنگ بیش افضال زینکی و دنگ بیش رسو داینین آلیه که دیساجی هنرا دنگ بیش شاکرو مینا چیاه که بلند که خود ده سر چیاه مزن خویاد که هر چقاس کداویا هنرمندی و شاعرتی دیگه هجه شاعر افسانوی دنگ بیش افضال زینکی لی بله دبکو ام شاعرتیا ویا خواه قبول بکن. ناو او دنگ شاکروی بدیح بلاوی تواهی ولاتی ما بویه. چقاس دنگ بیجن وی ولاتی هنه. همو بناو دنگی وی حسیانه. گلی هرما سرحده چاوان بکلامن وی رادبون او رودنشتن و ساجی هرمن خرزان بوتان و بشیریه جی بدلکی خوش لی گهداری دگرن و نهاجی گهدار دکن. ایلانی ویلی شاکرو 805 ستران گوتنه. سترانن وی اوینینه، لاوژن، لوریکن، دیروکینه، جواکینه، بنگی بونن، دستانن، شخصی و اولینه. شاه دنگ بیجان دماغو دچه ازمیره جو گرجگا خواه نخوش دکوه. باشنابه و بوی اشه 6 گلانا سال 1996 کجا داوی دکه. تربا رحمتی لازمیره لو گورستانا مرکزی پشت مزگرتیه. ترباوی بلند و پیش بچاو تغویا کرن. لخریبیه و خریبستانه دوری آخا باو و گالان لسر گلا شاکرو و حاهاتیا نویسین. جشاعر شرقی شاکر کره بدیح آقا سالا 1936 1996 هزار رحمت لتبه شاه دنگ بیجان. بوی آوائی جیروکا جیانا شاکروی نمر شاه دنگ بیجان بداوی هات. لی دنگوی وکی جیاین ولاتوی یه هرتم برزو ماینده بمینه. لبرايو تقول شيخان ابراهيم بتشوك يا براني ابراهيم قول يا بسوخان ابراهيم
ولاد خریب درد پوچه به درمانی برای حیا دنیا خوش بابا کدر و مرقام حمیانی برای ولاد خریب خریبستان تو شبگه شما درد پوچه به درمانی لو